Belê temaşevanên hêja civîna kabîneya hikûmetê ya Tirkiye û ew mijarên ku di civînê de wê werin girtina dest şirovekarê siyasî Vahdettîn Înce ji Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te kekê Vahdettîn. Kek Vahdettîn sibe civîna kabîneya Tirkiyê bi serpereştiya Serokkomar Erdogan mijarekî sereke ya civînê Operasyona li dijî Rojavayê Kurdistanê her wiha Başûrê Kurdistanê jî li gora baweriya te biryarek wisa ji civîna kabîneyê derdikeve? Bi rastî tabî çawa ku cenabê te jî te jî got berê ve yanî mêj ve Tirkiye tiştekî wiha dixwaze biryareke wiha heye eger ku derfet çê bin Biryara xwe jî derbasî pratîkê dike. Me di baş li Sûriyeyê eva dît çend cara Tirkiye dakete axa Sûriyeyê li wan dera hinceta hebûna rêxistinên terorîstî dakete wira û Tirkiye her tim vê tîne ziman da bi hundir da bi raya giştî ra vê sozê dide û li derve ra jî têkiliya datîne bona ku Wana îqna bike, qane bike da ku ji bo terorîsta diçe wê derê Emerîkayê re, Yekîtiya Ewropayê re, Rûsyayê re, belkî Îranê re dixwaze lihevhatinekî pêk bîne ku vê meseleyê hel bike. Eva tiştekî veşartî nîne, aşkere ye, niyeteke Tirkiye wiha ye. Îja gelo ka raya giştî hem ya hundir ya derve musaîd e, derfetê dide yan nade, van têne gotinbêjkirin. Yanî wek Çavdêrî ku em lê dikin, em nizanin kûrahiyê de di piştgeriya de çi tê axaftin, çi tê kirin, em evê baş nizanin ema em bi daxuyaniyên hikûmetê yên resmî evê rind dizanin ku niyeteke Tirkiye wiha ye û niyeteke ne utopîk e jî yanî niyeteke cidî ye, biryarek hatiye dayîn ema firseta wê biryarê kingî bibe Ew em dizanin di civîna sibehê de ku şert û merc ne ser maseyê bêjin temam e roja wê hatiye. Ez bawer dikim ku ev tişta dibe ku pratîze jî dibe were meydanê bê kirin. Îja Amerîka helbesta Amerîkayê em dizanin ku naxwaze tiştek wisa. Amerîka hem Tirkiye mitefîqê wê NATOyê ye, hem Tirkiye re mitefîqa stratejîk îtîfaqek stratejîk heye. Hem jî Tirkiye, Amerîka hevalbendê Kurdên Sûriyeyê ye yê Başûr e jî, Herêma Kurdistanê ye jî. Di nava çakûçû sindiyan de maye bijin. Hez nake ku vê derê tiştek çêbe. Lewra tiştekî din jî heye ew şerê DAIŞ'ê ye. Kurdê herêmê li yê Rojava him jî yê Başûr li dijî DAIŞ'ê şerekî dijwar dan û serkeftineke heq jî destxistin. Amerîka naxwaze ku ev hêzana têk here daxila Tirkiyeyê lê naxwaze dilê Tirkiyeyê jî bihêle. Gelo rêyeke navendî çawa bibîne li ser wê ez şixulin. Lê belê Rûsya gorî Amerîkayê bo ser helwesta Tirkiyeyê hinekî zêdetir mêldar e. Dixwaze ku Tirkiye belkî tiştekî wisa bike. Her çend ku di Sûriyeyê de muxalefetiya her aliya hebe jî di hine cihe de ta mudaxaleyê Kekê Wahdeddîn girêdayîbûna vê yekê bi proseya hilbijartinên Tirkiye re heye? Bê guman yanî her tu tişt wisa bi serê xwe wisa misteqîl ser bi xwe nîne her tişt bi hev re girêdaye. Meriv nikare tu bûyereke sosyolojîk ya sosyal ya civakî bi sebebekî tenê îzah bike. Gelek sebeb hene, gelek hincet hene, gelek behane hene. Tirkiyeyê de hikûmeta AK Partiyê ya MHP, hikûmeta Tifaqa Cumhur hinekî metirsî wan hene, tirsê wan hene ku dibe ku di hilbijartina de têk herin, muxalefet serkeve. Ji bo wê yekê jî dixwazin tiştekî wisa pêk bînin ku ji raya giştî ya Tirkiyeyê ya ew alîgirê wan re peyamekî bidin ku em îqtidareke bihêz in, em îqtidareke bo berjewendiyê welatê xwe dişixulin û em terorê têk dibin, em li derve jî pêş ve diçin, em teyara çêdikin, sîha û îha çêdikin. Evana hemî tabî peyamê wan e ber bi hundir jî hene yanî bêguman têkiliya bi hilbijartina ve heye, îhtiyaciya Tifaqa Cumhur jî bi van peyama heye. Lewra. Raya giştî de ew lêkolînên ku têne kirin de hinek ciya derdikeve meydanê ku Tifaqa Millet gelek cara dide pêşiya wan de. Kekê Wehdedîn nuha Tirkiye Tirkiye bi taybetî di dema dawî de li gel Rûsyeyê di peywendiyên gelek bihêztir de wekî te bi xwe jî diyar kir di çerçoveyekî wisa de ger Tirkiye operasyonekî sînordarkirî jî ya bejahî pêk bîne ev yek alozî di navêna peywendiyên Tirkiye li gel Amerîka li gel NATO li gel Ewropa dirust nake nirxandina te çawa ye? Bê gumanê dirust bike. Tiştekî wiha yanî NATO jî Yekîtiya Ewropayê jî Amerîkayê jî tiştekî wiha naxwazin. Ema ku were pêk were gelo yê hemû têkiliyên xwe digel Tirkiyeyê qut bikin, Tirkiyeyê wek dayne cepheke dinê eva tabî şikbar e yanî meriv nikare evî rastî bêje. Lewra Tirkiye berê de jî mesela li di Qibrisê de jî operasyoneke wiha kir beriya 40 50 sala kir Bakurê Qibrisê ew kir dewleteke serbixwe yanî ew kir ava kir. Yekîtiya Ewropayê jî wî çaxê navê Yekîtiya Ewropayê nebe jî Ewropayê jî Amerîkayê jî ambargo danîne ser Tirkiyeyê lê dîsa jî têkiliya wan di nav NATOyê de di nav saziyên Ewropayê de dewam kir. Ji ber wê yekê yanî gereke mêriv hema neyne hişê xwe de ku Tirkiye Amerîka naxwaze Tirkiye bikeve axa Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê ku Tirkiye tiştekî wiha bike Amerîka yan jî NATO yan jî hêzeke din yê li ber Tirkiyeyê bisekine heta pê re bikevine şer de eva tiştekî yanî ez pê baweriya xwe pê nayînim rewşa İsveç û Danîmarkayê yê ku dixwazin bikevine NATOyê de rewşa wan a îro jî gelek peyama jî Fînlandiyayê biborin gelek peyama jî dine me da ku yanî destê Tirkiyeyê di vê yekê de xurttir e. Yani di wê çerçeveyê de jî ger ji te bipirsim kekê Wehdetîn niha di civîna sibe de mijarek jî pêwendiyên Rûsya û Tirkiye ne. Her îro Joseph Borrell berpirsyarê siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropayê destnîşan dike ku ev peywendî Yanî Tirkiye bi awayekî nebaş cîbicî dike, ne bi dilê Yekîtiya Ewropayê ku Tirkiye welatekî kandîdatê endamîtiya Yekîtiya Ewropayê divê ger Tirkiye berdewam bike heta dorpêça ser Tirkiye deynin. Vê proseyê tu çawa dinirxîne? Yanî di navbera Yekîtiya Ewropayê û Rûsyayê de rikberiyek heye, rikberiyeke dîrokî ye. Lewra ji ber wê yekê Yekîtiya Ewropayê naxwaze Rûsya hêztir bibe, zêde pêş dihere. Ji ber wê yekê jî ew Tirkiyeya ku endamê NATOyê ye û berendamê Yekîtiya Ewropayê ye, dixwaze bi Rûsyayê re têkiliyên zêdetir ne bi dilê Yekîtiya Ewropayê bîne, bê guman wana aciz dike, narehet dibin, naxwazin van tişta bikin. Ema tiştekî din jî Gelek girîng heye ew jî operasyon yan şerê Rûsyayê û Ukraynê ye. Şerê Ukraynê û Rûsyayê de dişibe niyeta Tirkiyeyê ye ber bi Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakurê Sûriyeyê ku dibêjin dişibe wê de. Eger Tirkiye bi aliyê mesela Kirimê de, mesela Ukraynayê de li cem Rûsyayê, li rex Rûsyayê bisekine yan bi devkî yan jî bi awayekî fiîlî destek bidê de Hêviyek wisa heye ku di mesela Rojava de jî Rûsya qe nebe astengiya dernexe. Ev tiştekî ku meriv dikare yanî bêhna bayê jê tê meriv zane ku tiştekî wiha heye. Ber wê yekê Tirkiye dewleteke xwedî tecrübe ye. Ez çend cara vêne her tim dibêjim ji fers ji bûyeran fersenda dikare biafirîne û gelek cara jî hine tiştê wisa dike ku nayê hişê kesî jî Yekîtiya Ewropayê her çend ku nexwaze jî dîsa jî îhtimaleke wiha heye ku Tirkiye û Rûsya li hev bikin ji vê meseleyê. Belê spasiya te dikim Kekê Vahdetîn Înce, çavdêrê siyasî ji Stenbolê gel me.